Berê gişkî hûn bi xêr hatin qinê Rûdaw em ji qinê we hez dikin. Hûn qinê we tiştê me kî derdixe alem û dinê kî dîbinê. Kulê me bira alem û dinê gişkî ne. Va jinkê me zarê me bû şeş mene mirin. Kurê min dibsê evna wan da bû yekî me yê hevdan. Şeş mene em ne karî xwe dikin ne şixulê xwe va ji jinê me û zarê me gîna mirin. Em dê xew saxin zarê me medin. Ku mirîne medin. Em kevire xwe ser dilê xwe din em mirin. Hûn hatine vir kê bibînin? Em hatin muhafiz bibînin. Muhafiz hate cem me Kobanê bîna gotî bi xêr were. Muhafizê me gîl hevdi kirine. Ser kursiyan darûn têne gîl hevdi kirin. Zan bo va zarê me çê ye. Zarê me çi kirine? Bira zarê me ji me re wîn werin. Ma ne gîl hevdi kirine êdî ma çê bê ku çi çê bê. Wella ezîb sere 14 sal ne millet em mir ketine helaketê. Kurmancê me 14 sal ne em mirin. Û li hevdi jî kirin. Bira helekê medin, bê mirîne medin, saxin medin. Ku tune bira nêvaz me re elam bike bê hefsê dane. Gelek spas ji bo te. We xwest ji min re jî va rîsalê min jî bi dilbixwingînê bi zat xas nas em jê hez dikin cemê giran e. Ser çavan. Anê merheba ji te re. Navî te bi xêr û çê te ye? Nêvê min Zêno ye kurê min e. Ji kî çava girtiye? Ji Sedê de, di herba Sedê de. Go şehîd e. Ji me re di cenaze winî hatin. Yekê Umûdê derket ê dû re jî nehek bû. Hîn çarenûsa xwe ne diyar e. Me got veşîr e. Niha me re dibê şehîd e. Milet jî ji bo hepsê derketî dibê sax e. Û wexta ku hepsê sifteh bi rê ketinî hatinî me têlefon kirin ê hana hepsê dihatinî got va şexsayî bi me rê ye. Kon şexsê me va nêva va şexsayî bi me rê ye. Hesikê têlefona me kir me makîne xwe sus girt em çûne Hesikê. Got misteşfê dê nisax e neyr hete. Em çûne misteşfê em derbas kirin berê got ê Kobanî me li ba me birîndar hene. Ku em be'dî çûn man em axir kirin qehwe dane me paşê ma got ê Kobanî tene ne. Got ê Efrînê ne. Em jî hêvî dikin ku çarenûsa wî diyar bibe û çavê te jî wî ron bibe. Nêvê xwe derket elam kirin. A derket dewin werine ji me re sal nîvekine. Binê hemdî heps û zêndana de sebî çi? Sebî çi? Em jî hêvî dikin Ne gî li hev kirin. Em jî hêvî dikin ku çarenûsa wî diyar bibe. Erê. Tamam. Gelek spas ji bo te. Ji te re. Navê me Mehmûd Şêx Mihemed e û vay hêsîr em nezan hêsîr e nezan girtî ew jî kurkê min e. Navê xwe Diyar Şêx Mihemed e. Li hêla mîlê ew bû wenda bû em nezanin şehîd e em nezan girtî ye. Em jî hatine cem müdür mentiqe muhafiz hatê vir em jî hatine bi me fehm kir bide. Yanî îndîmac bû ma ji zarê me çi kirine? Ma zarê me tişt ne karê pîs nekir cerîme nekirine. Zarê me va erda parastine. Zarê me van namûsê va miletî parastî. Zarê me tiştekî xerab nekirine. Em mesîrî zarê xwe dixwazin. Gelek spas. Yadê merhaba ji te re. Elo sela kekî. Navê kurê te û ji kengî ve girtiye? Kurê me hejdeyê mehê yekan li Dêrezorê bû. Navê xwe Mubarek Merwan Cimo ye. Bîna gotî li Dêrezorê saet di telefona me kir. Saet di şinda telefona xwe qut bû. Û hevalna xwe derketin ew derneket. Ew di hepsê Dêrezorê de. Em dixwazin derxin. Ma hatine vir e ku hûn kê bibînin? Em hatine em mudûr mentîqe bibînin yekî dîn hatî wê derê em dixwazin bibînin. Ew jî rebana me nakine. Qopi girtine dibî hûn e nerine hindire. Em jî zorê xwe dixwazin. Muhafiz hatî vir e em zorê xwe fehm bikin ya bîna gotî ber. Navê min Rewşen Xelîl e. Birê min bû serê şeş meh ne xebera xwe tune. Em nezanin sax e nezanin miriye. Bû serê şeş meh ne em çiqas pê dikevin me derek nehişt û kes me re tiştekî ew nake. Em wê re hane hatine ba mudîr mentîqa sozek da me got Xilal dirya de ez e mesîrê zarê we gî ji we re bî li bikim me. Ku ez nikanim derxim ez e we re bê me kî sax e kî miriye. Em bû serê îna ke em hêvê ne û kesî ti xeber neda me. Hîro muhafiz te ye em hatin cem muhafiz jî. Em hatin çarenivîsê zarê xwe ji ba wan jî fehm bikin. Saxin bira me re bên saxin ku mirîne bira me re bên mirîne. Walla em bi hecîn em mirin. Serê şeş meh ne ne xwarin me xwarine ne vexwarin me vexwarine. Ku em pariyek nanê xwe dixwin em dê eceb ew ne tîne eceb ew ne birçîne eceb ew ne nal kedere ne eceb û serê şeş meh ne ro dîne ne dîne. Em vîna gotî daxwazê me hene ku mesîrê zarê me ji me re fehm bikin ku zarê me girtîne bira me re bên girtîne ku kuştîne em cenazeyê xwe dixwazin. Em êsîrê xwe dixwazin bira zarê me gî vegerine niv dê û bavê xwe. Wela halê dê û bavê me tune ye. Wela gî bihecin gî mirin gî cî biegîne werget misteşfa dane.